Malpereke serba opozisyona Sûriyê li ser zarê çalakvanekî Sûrî navê bi hezaran jinên Sûriyê yên ku bi destê rejima Esed hatine terorkirin belge kiriye. Malpera Zaman el-Wasl belav kiriye ku bêtir 10,000 jinên Sûriyê ji 14 parêzgehên Sûriyê ji destpêka şûreşê bi destê rejima Esed hatine terorkirin ku bi terora meydanî, serjêkirin, tûbbarankirin, eşkencekirin, her wiha di zîndanan de yan bi çekên kîmawî serbarê dûrpêçkirinê hatine terorkirin. Çalakvanê ku belge kiriye ragihand ku beriya demekê ji heman malperê re navê 109,000 kes wek pakrawanên şûreşa Sûriyê belge kiribû. Lêya taybet bi jinan beriya 4 salan de belge dike û li gor ew binav dike ku beşê herî mezin ziyan di çarjoveya şûreşa Sûriyê de dîtiye jinin. Çalakvanê Sûriyê ku bixwe ji bajarê Homseyê Sûriyeyê balkişan serwiyekê komkirin û belgekirin li ser asta rêxistinên mirovî û yên karobarên binpêkirinan bû û derdora 22,000 jin ji or sala 18 bû. û navê 10,000 hatine belavkirin û di qonaxên bê de wê navên din werin belavkirin. Beriya niha heman çalakvanî navê 28,000 zarok belge kiribû ku bi destê rejima Esed hatibûn terorkirin. Û li gora xeftina wê ku belgekirina navê zarok û jinan dihêle ku xelk nûçeya şûreşê û binpêkirinên rejima Esed zanibe û ew ê di karê xwe de berdewam be û wek erkekê nîştîmanî binav dike. Beriya demekê navê 10,000 yên ku di zîndanên Esed de hatibûn eşkencekirin û terorkirin gihişte navenda nasname û rekesnameyan û ta niha navê du Kurdan hatine xuyakirin.